Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, niha jî em we re ne bi gotinên pêşiyên me. Gotina ji bona vê hefteya han me ji we re amade kirî dibêje, Çavê li deriya, xwedî li seriya. Kam hev re nerin vê gelê navçeya Dirbêsiyê çiwa tê din vê gotinê bi me re bin. Merheba. Ser çavê min. Xêr xalo. Sax bî avo xwe te bisirîn. Navê te bi xêr? Mahmûd Faris. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî? Eh. Ser çavê min. Rewşa te çi yî di vê rewşa jê Walla elhemdulillah rewşa me xweş e, kar tune, emel tune, betal in, heb in. Ez ê niha pirseke ji te bikim, gotinek pêşî heye, gotinek bav û kala ye. Kerem kir. Berê gelekî bi kar dianîn. Be. Digot çavê li deriya, xwedî li seriya. Erê. Manaya çi yî wata? Çavê li deriya, xwedî li seriya. Wextê çavê te li destê hevalê te be û te îhtîmada xwe bi ser in û çavê te destê alemê be, ew însan pêş nakeve û ew însan tim wê birçî be. Belê. Tim bin dikevî. Ev bin dikeve teban. Însanê wilo têr naxwe. Wextê tu ji qîma xwe bi rizqê xwe neynî û ji tu ji taba xwe nexwe, çavê te destê alemê be, ev mana wê ev e. Xwe çavê deriya xwedî seriya. Yanî gerek her tim meriv tiştê li cem xwe qayîl be, Îhtîmada xwe bi îhtîmada xwe bayê ser xwe. A, bavê ser xwe û rizqê xwe ji Rebê xwe bixwaze. Ji Xwedê bixwaze û Xwedê Teala me û alemê tev dî biçin ji qeda û bela û hevala û tev dî û vî miletê me tev dî bistirîne û em hêvî dikin serkevin miletê me û û kêfxweşî û tim hebî. Saet xweş be. Ser serê min. Gelkî spas. Ser çavê min. Ehla û sehla bavê min. Merhaba. Ser çava ehla sehla. Çawa yê? Sax bim baş Xwedê ji we rezî. Navê te bi xêr? Kawa. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Na ji Qermanê me. Ser çavê me. Sax be. Zê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kala yî. Dibêje çavê li deriya tim birçî ye. Wata wê çi ye? Ew çavê deriya dibe xwedî li seriya yanî dibe yekî Gi çavî wî ne timî li xelkê bin û yekî gi îtîmada wî ser wî be, emela xwe bavê ser xwe, pişta xwe bi kesî girê nede, emela wî ser wî bî. Yanî tişkî wilo ye. Yanî dibêje çavê me re li deriyê xelkê û li destê xelkê bi ti sûd nagihê me re. Tiştek nagihê me re. Dibê mere mere emela xwe bavê ser xwe, yanî îtîmada xwe bide ser xwe. Me re karibe me re ji xwe re karekî bikir, xeyrî me re ji me re tişkî nake. Spas. Rast e. Saet xweş be. Saet xweş be. Gelkî spas. Spas. Sax bin, sax bin. Merhaba. Merhaba, hele hele yani salan heval. Çawa yê? Sax be heval, salan. Navê te bi xêr? Xidir. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Qermanê me. Rewşa ehlê gund çawa ye? Walla elhamdulillah baş e, baş e, gelkî baş e. Di vê vîdeoyê sar de. Walla ew cew heyî sar e. Em em ji xwe li ve diger bira sar be, bes em dixwazin baran be, baran bihata gelkî baş bû yanî ji me re. Elhamdulillah wa Xwedê da, Xwedê da baran dişand çi. İnşallah wê hîcî were. İnşallah. Niha ez ê pirseke ji te bikim, gotinek pêşiya ye, gotinek bav û kala ye. Dibêje çavê li deriya, xwedî li seriya. Çavê li deriya herê xwedî seriya. Ma divê kî dibê çavê li deriya xwedî seriya. Her yek dibê îtîmadayî ser wî bê. Divê çavê me re ne li deriyê xelkê bê. Çavê me re li deriyê me re bê, me re ji xwe re kar bike, me re ji xwe re çî bike, me re ji xwe re yanî ev e çikayê hew. Yanî ne şaş jî ku me re alîkariyê carna bixwaze, bes gerek îtîmada me re ser me re. Taban, taban, taban veya serê sedî sedê dibê alî çika me re îtîmada me re li ser me re be, ne li ser xêrî me re be. Me re tu derî wî çavê xwe bira xêrî xwe nedê, me re îtîmada me re bira ser me re be. Rast e, saet xweş be. Ahla û sahlan, hela sax be, hela ahla û sahlan heva sax be alî. Şopînerê me ji xwe li vê dera han jî gera me nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Gotina pêşiya ku ji bona vê heftiya han me ji we re amade kiribû digot, Çavê li deriya, xwedî li seriya. Wateya vê gotina han jî dibêje, gerek her tim û dayîm mirov çavî ne li dayîna xelkê be. Ji ber ku dema ku mirov çavî li destê xelkê be û li deriyê xelkê be, ew mirovê han wê her tim û dayîm Birçî bimîne û ti carî armanca xwe bi dest nexîne wê bin bikeve. Guhertina vê gotina han jî heye dibêje, Çavê li derya tim birçî ye. Hin kes dibêjin çavê derya xwedî li ser ye û hinek kes jî dibêjin çavê li derya tim birçî ye. Ev wateya gotina pêşî ya ku ji bona vê hefteya han me ji we re amade kiribû, niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.